Bînerên hêja îro bûyereke ecêb li bajarê Qamişlo çêbûye. Yanî mirov nikare bi hêsanî behsa wê bike yan jî bîne ziman ya jî şîrove bike. Berî ku ez qal bikim ez ê pirsekê bikim. Îro roj dilê kê radike ku zarokê xwe bavêje ser sergo? Zarokê ku çend saetan ji nû ve hatiye dinyayê û wî di nava gemarê de bihêle. Nizane wê çi bi serê vî zarokî were, wê kî wî li wê derê bibîne, wê gelo jiyana xwe ji dest bide yan birîndar bibe yan jî hinek werin zirarê lê bikin, qet bi vana nefikiriye û ew keça ku belkî çend saetên wê ji nû ve çêbûye davêje wê derê. Îro li Qamişlo zarokeke di nava pêçekê de nû hatiye dinyayê li ser sergoyê hate dîtin. Ji xwe kêliya ku ev zaroka han a ku hûn lê temaşe dikin di nava sergoyê de hate dîtin yekser wêneyê wê li nava medya dijîtal hat belavkirin. Zarokek ku nû çavê xwe li dinyayê vekiriye tê gotin temenê wê dibe çar saet bûn li nêzî sergoyekî li ser riya Çerxereya Şerq û Bazara Keskahiyê Qamişlo hate dîtin. Li gor agahiyan di dema hatiye dîtin yekser ew birine nexweşxaneyê. Şahidên bûyerê dibêjin dewsa devlêkirina pisîkan li ser dev, enî û lingê wê hebûye. Hat zanîn ku desteya jinê yekser ew li Amûdê xistine hadîneya zarokan da ku çavdêriyê li rewşa wê bikin.